حتى نها او كردن ازدیین باشور کردستان گوج علیه داعش و سال 2014 دا هاتمون رواندن چارا نویسا 2887 کسی جوان کو پرانی آوان جنو زاروک ندیاره علیه پیوندیدار ان کردن ازدی و چافدر دبیجن پرانیا ازدیین کۆژ عالیە داعشێ و هاتبوون ڕەواندن دبکۆ دناوە گرتیەن داعشەیەن لە کامپێن ڕۆژئاوای کوردستانê دەبن. دوێ دەربارەدا فاروق تۆزۆ بەرپرسێ مالە ئێزیدیان لە هەرێما جەزیرا ڕۆژئاوای کوردستانê ji تۆرا مەدیایە ڕووداوێرە ڕاگەهاند. شخۆی وەک مالا ئیزدیا حتانی ئانەکە دەستپێکە گەڕینا me li van kesê êgo aneka nexuyanê ji miletê me îçayî şengalê pirêwan jî jinin û zarokin ji ber wek neveşartî wek ragihandina dinyê jî zane xort û zilam tim yanî hatine kuştin yanî hatine veşartin hatine nebedîkirin nifşek jî heye ji zaroka ewana bi rastî yanî bi zehmetî bû. تۆزۆ هەروەها دازانین گۆنەها پرسگرێکەکە مەزن دەربارێ وان کوردێن ئێزدی لە باوان چێ بووە دەبێژە دەما ئەو ئێزدیان ڕزگارکردی دگهێن باوان داعشێ بهشمەندی ئەوان لیستیە لەورا دەمەک دەبێ حەتا وان چارەسەر بکەن هەروەها بگوتنا نابووری دەبێ گەلک ئێزیدیان ڕەواندی دکان پاهۆرێ دناوا کەس و کارێن داعشێ دەبن نکارن ئان نەوێرن خۆ ئەشکەرە بکەن. وەک دبێژی karê hinekî zehmetî aneka dikeve karê me ji ber hergî demdirêj dibe mana wan li kampê pir hişmendiya wan tê guhertin di serê wan dixwînin yanî hewldan gelek hene ji bo wan bitirsînin evana wê we bikujin evana wê we yanî hawana ji wer bikin baweriya wan wan neyê bi vê astê yanî kesê gotin em ji wan pirs dikin çima heta ana xwe nedan xuya kirin piştî tên demek yanî wê çaxê ew hişmendî jî ew tir jî ji bala wan derdikeve. Di dema dawî de gotgotkek li navçeyê derket got tevî du saziyên taybet bi Kurdên êzidî li Başûr û Rojavayê Kurdistanê hene lê bo dosyeya wan êzidiyên revandî ji aliyê Daişê ve te hev ahengî di navbera wan denîne. Di vê derbarê de berpirsê mala êzidiyan li Rojavayê Kurdistanê ji tora medyaya Rûdawê re ev yek ret kir û dibêje. Teslîma wan ji bo yanî malbatê wan wek me got têkilî bi mesa şengalê re yê û têkilî bi malbatar jî heye yanî berî got em bînin jî agahiyê wan jê heye piştî em tînin jî tewasilek rojane di navbêna me çê dibe dû wê de li gorî derfeta got bi dest me dikeve yanî riya got em jêr bibînin em wan kesa derbasî hêla şengalê ya welatiyê dikin. Aliyên peywendîdar bi dosyeya Kurdên êzidî yên revandî ji aliyê Daişê ve tekez dikin. Got divê bo zanîna çaranivîs û rizgarkirina wan êzidiyên revandî hemû aliyên navherêmî û navdewletî hev ahengiyê bikin da ku ev trajîdiya bi dawî bibe. Loloxan Rûdaw